Silav, roj baş, êvar baş hevalno. Dîsa cejna Remezanê li we pîroz be, Newroza sibê dîsa li we pîroz be. Hûn çawa dibînin Kakşar Oremar mîvanê min e. Mamoste bi xêr hatî. Kakşar dengê min tê te? Deng tê. Bi xêr hatî min got. Newroza te pîroz be, cejna Remezanê li te pîroz be. Gelek spas Newroza te jî pîroz ya hevala ya kesên ku di vê serdemê de di van rojên xweş de destpêka biharê de bi hêviyên mezin bi eşqeke mezin ber bi sala nû ve bihara nû ve diçin Newroz cejna salê ya nû ya Kurdî ye ku her salê 21ê vê mehê de ew Newroz bi hatina biharê re li her dera Kurdistanê tê pîrozkirin. Newroz bo Kurda hebûn e çunkî bi taybetî ji 30-40 salên berê û şûnda li Bakurê Kurdistanê tevgera Bakur di serî de PKK Newroz kire agirek amrazek li dijî dewleta înkargera Tirkiyê bo diyarkirina nasname xwe ya neteweyî, bo daxwazên xwe yên dîrokî û bo diyarkirina wek dibêjin xwe wek miletekê li erdnîgariya xwe ku navê wê Kurdistan e. Yanî Newroz kirin semboleke dubarebûn dubarebûna ji dayikê yanî ji dayikbûneke dubare berxwedanekê û hîviyên mezin û tu dizanê rîşeyên yanî koka vê Newrozê vedigere ser ew kevneşopiyên me yên dîrokî di serdema Zerdeştiya de û îro jî em dibînîn em wê Newrozê wek semboleke nasnameya xwe ya neteweyî û her wiha şanaziyeka neteweyî ya Kurda dideyne nasandin. Em ê behs bikin. Newrozê erdnigariya Newrozê gelek berfireh e. Nava Tacîka de, Efxana de, Farisa de, gelek mileta de tê de pîrozkirin bes Di nava cografya erdnigariya Kurda de rengê wê gelekî diyar e. Yanî bi taybetî di qada siyasetê de bo dijberîkirin bi Tirka re, bi Ereba re, bi Îraniyan re her re ku Newrozê wek Newroza xwe dibînin. Newroz yanî di nava Kurda de hemû salê ji dayikbûneke nû ye û daxwaz bilindtir û bilindtir dibin her salê. Hela îsal pir pir cuda ye. Aniha ez dixwazim îro îşev bi te re em behsa wateya Newrozê ya îsal bikin. Îsal çima ji salê din cudatir e? Di nava bernameyê de piştî Newrozê em ê behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa Îranê bikin. Ez tenê bînim bîra hevala Îranê îro beyan kiriye ku wê tu carî êrişê Tirkiyê û êrişê Umanê nekiriye. Kîjan hêzan êriş kiriye Îran nav jî dide behsa Îsraîlê dike lê dibêje me û dewleta Tirkiyê tînin dijberî hev, me û cîranê me tîne hemberî hev. Cara yekem e Îranê beyan kiriye ku tu mûşekekî, tu fûzeyekî navitiye Tirkiyê. Halbikî sê mûşek gihîştin Tirkiyê hatin îmhakirin ji aliyê hêzê NATOyê ve lê kî avitiye ew jî mijara nîqaşê ye. Ew ew Di nava bernameyê de em ê nîqaş bikin, nûçeyên deqeyên dawî jî hene elbet, lê Kak Şar Oremar, Newroza îsal çima ji bo me girîng e? Yek, em rewşa Rojavayê Kurdistanê bidin ber çavan. Pêwîstiya miletê Kurd ya bi yeketî. Yanê îsal Newroz eger nebe sembola yeketiya Kurdan, mana Newrozê çi ye? Ya ewqas pêdiviya me pê heye, hele hele îro Rojhilatê Kurdistanê anha di nava şer de ye û acîlen pêdiviya miletê me bi statuyekê navnetewî heye. Çavê dinya alemê li ser me ye, çavê Netewên Yekbûyî, Amerîka, welatên Ewropayê, çavê Tirkiyê jî li ser me ye, çavê Îranê jî li ser me ye. Çunkî hemî dinêrin dibêje ka gelo Kurd bûne yek, nebûne yek. Hêz û quweta siyasî ya Kurdan çiqas heye. Newroz neynika hêza siyasî ya Kurdan e di wê wateyê de. Yanî platforma xwenîşandanê ye. Em hêza xwe ancax bi Newroza dikarin nîşan bidin. Ancax di hilbijartinan de em dikarin nîşan bidin. Ama Newroz îro sibê ye, sibê ye. Sibê Kek Şaro Remal em hazir in nîşanê dinya alemê bidin ku em miletek in, em yek in, pêdiviya me bi statuyeke fermî, bi parastineke navnetewî heye. Belê. Belê tu zanê yanî di van rojane de minaqişeyeke tund di navbera Kurda û ariyên din yên herêmê bi taybet Farisa de heye ku dibêjin aya Newroz bi wan bi wê dîroka Kurda ya dêrîn û kultura wan ya dewlemend cejneke taybet tenê bi netewa Kurd an ya netewên din e jî. Beriya Newroza îsal berî çend meha me dît bo parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê Kurda sinûr rakirin û ew Kurda kongreyek li ser şeqam û taxên Kurda li çar beşên Kurdistanê çêkirin, sinûr di nava xwe de nehêlandin, xeteke sor bi ser hemû peymana de kişandin yê ku Kurdistan kiribûne du beş, sê beş, çar beş û ber wê hindê jî dihat payîn ku dema Rojava û Başûrê Kurdistanê sinûr di nava xwe de nehêlan, Bakurê Kurdistanê û Rojhelat hevkar bûn bo vê meselê. Di warê dîplomasî de rêberên Kurda cara yekê hatin li Hewlêrê li dora hev kom bûn, li Qamîşlo meş û mîtîng çêbûn. Me em li bendê bûn ku Newroz wek cejneke neteweyî ya Kurdên çar beşên Kurdistanê îsal li çar beşa bi taybetî li Ewropa partî û hereketên siyasî Bo ku wê destkeftê misogertir bikin, derbasî pêvajoyeke nûtir bikin, rûpeleke nûtir vekin, bi hev re çêkin. Ema mixabin du partiyên sereke yên ku di vê rewşê de xwedî ked in jî hevgirtî bûn, destkeftên Rojavayê Kurdistanê parastin. Di Rojavayê Kurdistanê wek beşa herî biçûk Kurdistana mezin kirin yek, Em dibînîn yek Newrozê li Bonê, li bajarê Bonê ya Almanya çêdike, aliyê din jî li Frankfurtê çêdikin. Eger vane her duya hevgirtinek di navbera xwe de çêkirana Newroz li welatekî weke Almanya meselen li Berlînê çêkirana, herî kêm 500,000 nefer Kurdê beşdar biban û herî zêde jî milyonek Kurd. Û eva bi xwe dibû sedem ku dinya bêtir me bibîne, daxwazên me bêtir bibihîsin. Rêxistinên ku li ser kultura mileta disekinin di warê dîrokî de wek UNESCO bihatane careke din li ser dîroka Newrozê lêkolîn bikirane ka Newroz ya nava miletên arî de ya kê ye, kî ne ku alayê Kaweyê Hasinger bilind kirine li dijî dîktator û zalim û padişah û rejîmên cinayetkar. Bê guman yê Kurd bûne çunkî di erdnîgariya Newrozê de yanî miletên arî hîç miletekî herî kêm 50 salên derbasbûyî Newroz wek amrazekî siyasî ji bo daxwazên xwe, bercestekirina daxwazên xwe yên neteweyî li dijî rejîmên dîktator û înkarger bi kar neanîne. Bi awayekî ku Kurda li Bakurê Kurdistanê Newroz wisa bi germî û xwedî peyam bi dengekî bilind pîroz kirin ku Newroz ne ya Tirka ye, rejîma Tirka hat xwe avête ber piyê Kurda û Newroz got Newroza me ye jî. Halbike em dizanîn Newroz ya wan nîne çikî Tirk ne arî ne. Ne li erdnîgariya ariya dijîn xeyrî wê hindê ku li Bakurê Kurdistanê xwedî hakimiyeteke totalîter in. Îca dihate payîn ku îro îsal Newroz li Frankfurtê û li Bonê ne belku meselen li bajarekê bihata pîrozkirin, bi sedan hezar Kurd beşdar bûbûna. Bernameya kulturî ya Newrozê li Bonê gelek hunermend tê de derbas dibin, tê de beşdar dibin. Herêma herî pirnifûs ku Kurd tê de ne Nordrhein-Westfalen tê de Newroz tê pîrozkirin. û li Frankfurtê jî Newroz heye ku Tevgera Bakurê Kurdistanê pîroz dike. Ez hêvîdar im û daxwaza min ew e ku Kurd di her du Newroza de beşdarî bikin. Ema xwezila ew hemahengî di nava van du partiya, van du opozîsyona de hebe li ciyekê pîroz bikirana. Tamam. Rêzdar Murad Karayilan beriya du rojan Di derbarê axaftina wî de min qismekî girîng ê axaftina wî me hema jê neqand, me anî pêşkêş kir ji hevala re. Di axaftina xwe de dibêje, Xeteriyekê pir cidî li ser siberoja miletê Kurd heye. Ji bo ku em serkeftî bin pêdiviya me bi yeketiyê heye. Sembola yeketiyê jî cejna me a netewî Newroz e. Niha madem. Rêzdar Mûrad Karayîlan îsyan dike, lava dike, rica dike, dibêje yeketiya xwe bikin yek heta pêşniyazekî wî pir girîng heye, Yeketiya Demokratîk a Kurdistanê divê ava bikin ku hemî partiyên siyasî tê de cihî bigirin. Acîlen menfeetên xwe yên partî daynin aliyekî, menfeetên netewî derbixin pêş. Gotina Rêzdar Mûrad Karayîlan way li holê ye. Çima bi gotina wî nebû, çima Newroz li derekî Ewropayê nehat pîrozkirin, bi taybetî li Ewropayê? Me got çavê dinya alemê li ser me ye. Eger eger çawa ku te behs kir hemî bihatana derekî weke cejna netewî pîroz bikirana nîv mîlyon însan dikarû bihatana. Garantî. Wê demê me dikarîbû zorê li dinyayê bikira statuya xwe bixwesta. Çi bû asteng ji bo ku Newroz ne li li deverekî neyê pîrozkirin? Mixabin pisyara te pisyareke gelek giring e û ew daxwazên rêzdar fermandar Murad Karayêlan jî gelek gelek maqûlane ne, gelek di cîh de ne û pêwîst bû hîç nebe tevgera Bakurê Kurdistanê alîgirên wê ew kesên ku vê organîzasyonê organîze dikin li Ewropa guhê xwe dabane wan peyamên Murad Karayêlan ku rojek beriya yanî berî du roja bijim duh ev hevpeyvîna wî ya tiji peyamên giring hate belavkirin. Wekî din dizane rûberê alîgirên Tevgera Bakurê Kurdistanê ji ya Tevgera Başûrê Kurdistanê bi taybet PDK'ê gelekî berfirawantir e. Gereke wan pêşdestî bikirana, daxwaz bikirana ku ev Newroz li ber parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê û îro jî Rojhelatê Kurdistanê li derekê bi hev re bihata pîrozkirin. Çimkî em ji aliyê dîrokî jî dizanîn Bedran kultura pîrozkirina Newrozê li Ewropa berî her kesî zêdetir ji 30 sala pkk adapteyê civaka me ya Kurda kir, kire adetek, urfek. Pêngavên yekê di gelek wara de vê hereketê hilgirtin wek yekemîn televîzyona satelayt ku ez û tu jî bi serbilindî tê de hevkar û berpis yanî wek dibêjin pêşkêşvan bûn me kar tê de kiriye ema em dibînîn bi hindek fikrên dogmatîk bi hindek fikrên ne neteweyî dûr ji daxwazên neteweyî hindek kes dibine sebeb ku ev gotinên rêzdar Mirad Karayîlan jî neyêne cîbicîkirin. Berê wisa nebû, berê kesekî qirarek dida, biryarek dida, hemû kesî guhdar dikir. Mixabin îro ev rewş nemaye û min gelek beriya ku ev organîzasyon dest bi vî karî bike, min ev ricaye kir di bernameyên televîzyonê de yek bi yek min wan re telefon kir, min gelek kes jî berpirsyarên her du aliya dîtin, min got îsal Newrozê wek Newroza Me ya neteweyî ya dêrîn xwedî dîrokeke kevnar li dijî zalim û zehaka li dijî dîktatora bi hev re pîroz bikin ku dengê wê, peyamên wê watedartir bin ema mixabin kesî guhdarî min û gelek kesê din yên weke min nekirin. Sedem ew e ku Başûrê Kurdistanê niha Li ser wê îdiayê bi îsrar in ku em pêşengatiya daxwazên neteweyî yên Kurda dikin. Tevgera Bakurê Kurdistanê hindek felsefîtir behsa konfederalîzm û nizanim sîstemeke berfirawantir ya cîhanîtir ku hemû gelên herêmê jî tê de xwedîpar bin dikin. Ema em dizanîn eger ew mesela hevgirtina neteweyî nebûya, destkeftên Rojavayê Kurdistanê nedihatin parastin. Dawiya dawiyê jî stato û hêza Rojavayê Kurdistanê jî dest ji herêmên Ereba berda û niha li Kurdistanê, li herêmên Rojavayê Kurdistanê xwe girtiye. Gerek em ji bîr nekin ku Eger hevkariya du partiyên sereke li Başûrê Kurdistanê nebûya yanî PDK û YNKê bi rastî di hemû wara de, di warê madî de, di warê manewî de, di warê leşkerî de, di warê dîplomasî de, di warê civakî de heta di warê hunerî de hevkariya wan nebûya ew şoka ku gel yek dest rabû li çar beşên Kurdistanê. Em rastî wê şokê nedihatîn. Eva rêberên Rojavayê Kurdistanê jî îtiraf pê kirin. Îca pêwîst e niha berî her tiştekî em di warê neteweyî de em xwe xilas bikin. Dema me mala xwe xilas kir, wek dibêjin çirayê ku bo mizgeftê rewa ye, bo ciyekê din ne rewa ye. Carê em ka mala xwe xilas kein. Em ronahiya mala xwe diyê dabîn bikein, piştre em ê berê xwe bideyne biratiya bo miletên din jî. Lê niha biratiya Kurda ji hemû biratiya miqedestir û pîroztir e çimkî di meydana emel de jî Kurda pîroz kirin. Heyf û mixabin bo her du partiyên sereke ku karek nekirin vê carê ev Newroze her li yek cî bête pîrozkirin. Niha Kek Şar yeketiya miletan, biratiya miletan ne asteng e li pêşiya yeketiya Kurdan. Pêşî, pêşî, belkî pêşî û rêza duyem jî tune ye. Tu hem dikarî yeketiya nava Kurdan saz bikî, Kurd heta nebin yek dewleta Kurdan çênabe. Kurd heta nebin yek statuya wan a navnetewî nayê naskirin va 300 e. Ji ber vê yekê Kurd ji bo ku bikaribin biratiya gelan pêş bixin, wê teoriyê wê paradîgmayê di pratîkê de pêk bînin, divê pêşî Kurd bibin netew, weke milet werin naskirin. Weke milet tu neyê naskirin tu çawa dikarî biratiya xwe pêş bixî miletê cîran re? Tirk te nas nake, li Tirkiyê bi dehan miletên cuda hene, per perîşan in, belawela ne, ne zimanekî wan hene hevgirtî heye, ne coğrafya wan heye. Ê Kurda, şansê Kurda çi ye zanî kek Şero Rewan? Coğrafya heye. Coğrafya Kurda şansekî pir mezin e ji bo statü. Normal miletê cuda mesela li Tirkiyê Çerkez hene, Laz hene, miletên cuda hene. Qet merû navê wan nebêje jî zêde ne. Ama coğrafya wan tune ye. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiyê, Sûriyê dixwazin demografya Kurdistanê biguherînin, Kurdan bê coğrafya bihêlin. Wextê ku tu bê coğrafya mayî êdî heşta xweş e li dinyayê tu nikarî bibî xwedî statû. Îja ji ber vê yekê tişta ku tu dibêjî ji bo yeketiya miletan, biratiya miletan re çêbibe Divê Kurd pêşî bibin yek, bibin netew. Di wê di wê arê de pêdiviya me bi şîrovatê heye, Kerem Kemal. Belê. Yanî mirov dikare vê bêje, hindek derfet carna têne pêş, dubare nabin. Ewan derfeta berî her tiştekî serkêşên mileta dikene rêbaz, dikene manîfesto, dikene rêyek ku gel bide peywan û di vê warî de eger bê bîra te salên 1980an de rêber û qehremanên Kurda agir berdane canê xwe Mezlûm Doxana, Zekiya Alkana, Rehşana û ew Newroz bi agirê sê darikên şixartê yên kibrîtê ji zîndana Amedê ber bûn canê dîktatorên Enqerê û ew agir îro em dibînîn derbasî beşdarbûna bi milyona insana bûye. Cara yekê li Rojhelatê Kurdistanê sala derbasbûyî Newrozek hat pîrozkirin li bajarê Urmiyê ku Îran hejand. Îranî xwe xwediyê Newrozê xwe ariyên esil dihesibînin, ema bi Newroza Kurda re agirekî din kete dilê wan, agirê dijberiya bi hereketa siyasî ya Kurda re. Lê Kurda êdî tîra xwe ji kemanê avêtibûn, êdî hêza xwe nîşan dabûn û hemû dinya heta dewleta Tirkiyê, rayedarên Enqerê jî ji wî awayê pîrozkirina Newrozê li bajarekî weke Urmiyê ku di tarîxa wê de ti hereketeke wisa nehatibû kirin, tirsiyan, leriziyan û îro em dibînîn ew rûber gelekî berfireh bûye, hereket ber bi Rojhelatê Kurdistanê ve çûye. Ew Newroz eger li Ewropa, li Diyarbekirê, li Hewlêrê bi awayê ku ez û tu îro behs dikeyn bihata pîrozkirin hemû partî bi taybet du partiyên sereke, sê partiyên sereke, çar partiyên sereke yanî YNK, PDK, Tevgera Bakur, KCK û PYD bi hev re pîroz bikirana, bo Rojhelatê Kurdistanê, bo Kurdên Rojhelatê Kurdistanê di vê rewşa hesas de xwedî wateyeke din bû. Derfetên mezin tir diafirandin, moral û îradeya Kurda zêde û bilindtir dikirin. Li hemberî. wan rewşenbîrên qaşoyên Farisa ku li dijî wê pîrozkirina Newrozê li Urmiyê 1000 û çend kesa dest bi kempînekê kirin li dijî Kurda. Ew zêhniyet îro jî li ser kar e. Çi li Tehranê, çi li Washingtonê, çi li Ewropa bi rêya alîgirên kesên ku li dijî hereketa Kurda li Îranê ne. Kurê şahê Îranê tê Newrozê pîroz dike lê dibêje berê her tiştê dîqet bikin miletên ku cudayîxwaz in Newrozê nekene amrazek li dijî me welatê me parçe parçe bikin. Ew milet kî ye çavê wan de xeyrî Kurda? Û ji pastara Spahê Pastaran ku îro bi Amerîka re di şer de ye, bi Îsraîlê de şer de ye, li dijî wî ye, daxwaz dike, dibêje ji bo parastina yekparçeyiya Îranê karekî bikin ku li dijî Kurda şer bikin. Binêrin evane di çi heddekê de 360 derece dijî yêkin ema dema bi mesela Kurda hemû hevgirtinekê di navbera hev de çêdikin. Peyama dide hêza serkotkera Îranê. Wê demê em gereke çi bikin? Me ku şerekî navxweyî nîne. Me ku sinûr di nava xwe de rakirine. Me ku Kurda berî du meha Kongreya Neteweyî şeqam û taxên Kurdistanê de çar beşa me çêkir, me hemû partiyên siyasî yên Kurdistana mezin neçar kirin ku wê daxwaza xelkê bibînin. Aya partî û PKK dîsa li Ewropa jî nabînin. Qaşo Kurdên Ewropa pêşketî ne. Qaşî hemû Kurdên siyasî hatine Ewropa daxwaza penaberiyê kirine. Ev dubendî, ew tefreqe, ev li nehevnehatin, ev hevnegirtin, ev du Newroz li du bajarên ku navbera wan de hemû du saet mesafe heye maniya wê çi ye? Ez bi xwe viya min bo Newroza Frankfurtê bang jî kir. Ema xoze xoze Newrozek bihata pîrozkirin. Hingî hêza me 10 qatiyê zêdetir bihata dîtin. We ez wan kesên ku ji bo vê hevgirtinê hewlê xwe nedan ez şermizar dikim. Dîrok yê vê hesabê li wan bipirse. Dîrok vê rûpelê wek nuxteyeke reş yê binivîse ku li pey hevgirtina Kurda li çar beşên Kurdistanê bo parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê beşa herî biçûk tê de Kurdistana mezin ava bû û Kurda li Ewropa qaşo modernin pêşketîne daxwaza yekgirtin û hevgirtin û behsa demokrasiyê dikin nekarîn ew qas tolerans nebû ku li du bajarên ku mesafa wan du saet e neyînin Newrozê li ciyekê pîroz nekin ku bi milyona Kurd tê de beşdar bin. Dîrok vê sivkatiyê, dîrok vê kêmasiyê çi cara çi cara ji bîr nake. Yani hê jî ne dereng e. Îşev merû dikare bangekî li hemî miletê me bike, merû bibêje Newroza xwe bikin yek. Ne dereng e, merû dikare jî. Yani em dikarin wê jî bêjin bes yani dîsa jî sibe di her du ciya de Newrozê ew dikin karekî nekin ku li dijî hev dirûşma bidin, karekî nekin ku ew agirê Newrozê bibe agirê dubendiyê di navbera wan de. Wexta reqabetê nine Hakikaten wexta reqabetê nine û ev dewr ne ew dewr e ku em rabin hêza xwe ya girseyî nîşan bidin, hêza me çiqas ye. Ya tevgera siyasî ya Kurd li Ewropayê îspat kiriye ku dikare bi qasî 300,000 însan bîne cem hev. Beriya niha kiriye jî, bi ser jî kesiye. Salên nodî de li Frankfurtê, li Kölnê, li her derê di festîvalan de nîşan daye hêza xwe. Belê, belê. Û di salên 2000î de li Ewropayê festîval çêbûne bi beşdariya 300,000 însanî. Qet ew ew pirsgirêka xwenîşandanê divê tune be. Ana însanên me Kurdên Rojava, Kurdên Başûrê Kurdistanê hatine Ewropa tijî bûne. Divê êdî merû karibe bi wan re bi hev re tev bigere. Û çima Kurdan dabeş dikin? Ew min fehm nekiriye. Ez bêjim Bedran, li bira rexneya min bibêje Kek Şar, gotinê xwe yê ser Newrozê tu kerem ke. Paşê em derbasî mijara Îranê bibin, nûçeyeke deqa dawiyê dixwazim bixwînim. Tu ser Newrozê bi dawî ke ji kerema xwe re pêşniyazê xwe. Ez yani rexneya min ya dawiyê li Tevgera Bakurê Kurdistanê û ew çalakvana ye ku te behs kir di salên nota û şûnda bi dehan car Newroz pîroz kirine, bi sedan hezar kes anîne qada di nava Ewropaya de eger kes Kurda dinasin bi xêra wan festîvala wan Newroza û ked û zehmeta. wan kadro, wan xebatkara bûye? Çima rojeke îro piştî çendîn sala û bi taybetî ew destkeftên herî mezin yên wê dawiyê li çar beşên Kurdistanê hereket heye, xebat heye, Newroz tê pîrozkirin, çavê hemû Kurda li Kurdên diyaspora ye li Kurdistana mezin ji ber ku gelek sinûr bo wan hatine danîn, Tirk mumkin e sibe bêje Newrozê nikarin li Amedê pîroz bikin, vaye şerê Amerîka, Îran, Îsraîlê bûye sebeb ku li Akirê îsal Newroz ku hemû salê tê pîrozkirin neyê pîrozkirin. Hemû me em li bendê bûn ku em wê hêzê di nava 10 milyon Kurdên diyasporayê de reng û rûyê wê bibînin û nîşanî dinyayê bikin û bêjin ku em li vir în, em miletekîn ku li pey daxwazên xwe yên neteweyî ne, hûn gereke me bibînin çikî bi rastî eger Ewropayî îro Kurda dinasin, sedemek jî bi xêra wan festîval û wan Newroza ye. Rexneya min li wan kesa ye ku xwedî ewqas tolerans û siyaseteke dûrbînane nebûn ku aliyek aliyekê din razî bike, daxwazên wan qebûl bike û îro bila Newroza me tenê li Bonê ba, bila tenê li Frankfurtê ba, bila li Berlînê ba, bila li Munşên ba, bila li Dusseldorfê, li Kolnê bûya ku nêzîkî milyonek Kurd tê de beşdar bibûne û aştiyeke neteweyî di nava Kurda biba destpêka pîrozkirina vê roja Newrozê ku sibe 21ê Adarê ye. Yanî bila sibe ew aştî derbasî pêvajoyeke nû berfirawantir ji ya ku Kurda vê carê bo parastina destkeftên Rojavayê Kurdistanê dane diyarkirin bihata dîtin. Newroz pîroz be, bi her hal li kî derê Newrozê pîroz dikin li malê nemînin, bêhelwêst nebin, agirê destê we, alên we bila bilind bin û ew gurrî û agirê Newrozê ku di ekranên kanala te de jî ez dibînim zêdetir reng û rûyê xwe nîşan bide. Şervana li çiyayên Kurdistanê Newroz pîroz kirin, pêşmergeya her wiha li çiyayên Kurdistanê, ciwana keça cara yekê li Hesekê Newroz agirê Newrozê pêxistin û bi rastî îro Kurdistan welatê aştî û agir e. Agir bo dijmin a, aştî bo me û bo wan kesên ku ji demokrasî û aştiyê hez dikin. Bi vê munasebetê dîsa jî Newroza we pîroz dikim û cejna Remezanê jî ku durist hevçax e li gel Newroza îsal li hemû Kurdên misilman, misilmanên rastîn û durist yanî yên ku ne alîgirê fetwayê li dijî miletekî azadîxwazê weke Kurdan e pîroz dikim. Mala te ava niha em derbasî mijarekî din bibin û çawa dibînin ev camêr Muşteba Xamaneyê dibêje me êrişê Tirkiyê Umanê nekiriye rewşa dawî ya şer ez hema dixwazim bi hevala re parve bikim Muşteba Xamaney pir naaxife di axaftina xwe de îro bi wesîleya Newrozê cejna Remezanê dibêje ez çûme nava bajêrê Îranê bi teqsiyê geriyame. Nava milet de dibê min guh daye milet. Ecêb ne? Ev agahiyên nû ne. Ka em binêrin îro çi dibêje. Normal gelek kesa di guh hatiye kuştin, giran birîndar e. Lê dîsa jî baweyekî fîzîkî xwe nîşan nade ye. Ew fotrafê ku hûn aniha li ser ekranê dibînin ji arşîvê hatiye wergirtin. Yani ne fotrafê nû ye. Rêberê nû yê Îranê Muşteba Xamaney bi boneya cejna Remezan û Newrozê peyamekî belav kir. Xamaney di peyama xwe de behsa şerê li gel Amerîka Îsraîlê dike, behsa aboriya Îranê, pêwendiyên li gel cîranên xwe dike. Xamaney beyan dike ku cejnên Remezan û Newrozê îsal bi hev re ne, lewma wî pîrozbahî li bisulmanên cîhanê li welatiyên Îranê kiriye. Muşteba Xamaney bal dikişîne ser wê yekê ku Îranê di sala borî de Rûbirûyê sê şeran maye. Şerê yekem kengê bû? Hezîrana par bû. Îsraîlê bi hevkariya Amerîkayê di dema danûstandinan de bi êrişeke pir cuda, bi sîstemeke cuda êrişê Îranê kir. Bingehên Îranê ji xwe re kir hedef. Xameney dibêje wan herî kêm 1000 welatiyê me şehîd kirine. Lê nekarîne sîstema me, binesaziya me xirab bikin. Tiştekî wisa dibêje. Şerê duyem kengê bû, ew jî serhildan bû. Serhildanê ku milet dabû destpêkirin beriya du sê mehan. Xameney xwepêşandanan sûcbar kir, dibêje çi ji bo wan xwepêşandanan, dijmin bi rêya van kesên xwe yê kirîkirî ziyaneke mezin gihandiye Îranê. Şerê siyem jî ji xwe hûn zanin şerê 28 Sibatê destpêkiriye. Di roja yekem de Elî Xamaney tê de hatibû kuştin, bavê vî kesî yanî Muşteba Xamaney. Dibê dijmin nekarî bi xwepêşandanan encamê bigire, lewma jî ket nava xeyala dabeşkirina Îranê bi rêya kuştina serokên me. Wekî din spasiya xelkê xwe dike. Di Remezanê de dibê ev rojî ji xwe re kirin weke cîhad. Wekî din behsa yekrêziya xelkê Îranê dike. Ew jî derdê wan jî, derdê wan ê yekrêziyê jî weke me heye. Rola medyayê behsa wê dike, rewşa aboriya Îranê behsa wê dike filan bêvan ez dirêj nekim zêde naxwazim propaganda wan jî bikim. Doh sê ciwan darve kirin. Ez bawer dikim îro jî du kurd darve kirin tiştekî wisa jî heye. Yek ji wan sê xortên ku darve kirin pehlîwan bû ha. Ketibû musabeqeyên navnetewî li ser navê Îranê. Yanî dewletekî wisa ye ku heqeten hilweşînê heq dike. Yanî di çavê min de dibêjim, li ser navê Kak Şer ez nabêjim, li ser navê xwe dibêjim, rejîma Îranê hilweşînê heq dike, lê sûcê miletê Îranê çiqas heye nizanim, ema destek dide vê rejîmê, wisa xuya ye. Ez hema xilas dikim. Çima muhîm e? Ji ber ku behsa Tirkiyê jî dike. Hûn zanin di nava hefteyên borî de sê mûşek li Tirkiyê ketin, her çend li hewa ji aliyê NATOyê ve hatibe teqandin jî Tirkiye gelekî tirsiya, lê aniha Muşteba Xamaney dibêje bi cîranên me re aliyê me yê hevpar hene. Weke Afganistan, Pakistan dibê em dixwazin tekîlê xwe bi wan re baştir bikin. Di derbarê êrişên li ser Tirkiye Obanê Omanê de jî dibêje ev êriş bi tu awayî ji aliyê hêzên Komara Îslamî ve nehatine kirin. Yanê ev xefika rejîma siyonîst e dixwaze fitne bixe navbera me û cîranên me. Kak Şar gotin ya te ye te çi jê fehm kir? Te dît ewa du peyam ji hêla Mucteba Xamineyî ve bêne diyarkirin bê ku em dengê wê bibihîsîn an jî em rengê wê bibînîn. Ber wê hindê jî gelek guman hene ku di dema kuştina Elî Xamineyî de ew jî bi giranî hatibe birîndarkirin û ber wê hindê jî hêzên îstixbarata Îsraîlê û Amerîka dibêjin sedema ku ew xwe nîşan nade ew e ku ew hatiye birîndarkirin. Alîgirên Îranê jî bi taybet Sipayê Pasdaran ku ew wek cîgirê Xamineyî dane diyarkirin, dibêjin di wê hêrişê de ew canê saxlem yanî sax xilas kiriye û niha sax e. Em hindek jî dibêjin dibe ku ew ji hêla dest û piyên xwe an jî milê xwe birîndar bibe û niha di nexweşxanê de çunkî birîndar e. Wekî din jî di vê rewşê de eger ew birîndar be wiha axiftin diyar e bi deng yê gelekî zehmet e ber wê hindê jî ew peyamên nivîskî tên belavkirin lê em niha jî ez bi guman im ku ew peyam yê wî bi xwe bin belkî Sipayê Pasdaran an jî Pizişkiyan Serokkomarê Îranê ku kurê wî Yûsif Pizişkiyan dostekî nêzîkî Mucteba Pizişkiyan e, ev peyamane bi rêya wan têne nivîsandin û belavkirin. Tiştê ku giring tê de ew e îro Tirkiye gotiye Îran nahêle ku xelk li Îranê bêt ber bi Tirkiyê wek turîst bigere û li hêlekê jî Mucteba tiştekî wiha derheqa Îranê û Emanê de dibêje ema ji bîr neke di navbera Îranê û Îsraîl û Amerîka de ewên ku navbeynkarî dikirin du welatên Eman û Qeterê bûn ku her du jî bi gilaye û gazince ne ji ber ku Îranê lê wek dibêjin berjewendiyê wan yên aborî jî ji xwe re kirine hedef û hêriş kiriye ser wan jî. Yanî ev gotinane gotinên Mucteba Xamineyî bi wan kar û kiryarên ku li ser erdê dikin hevdu nagirin. Îcar Bedran eger izna te hebe mirov dikare behsa roja yanî yek roj beriya Newrozê ku sibe ye Îro şer li Tehranê di roja Eyda Fitir de li ne tenê li Îranê belku li Rojhilata Navîn jî berdewam bû. Artêşa Îsraîlê. Hêrişên nû kirine ser paytexta Îranê Tehranê û ew şahidên eynî ku dibêjin dibêjin înficar yanî wek dibêjin teqînên mezin li Tehranê têne bihîstin û di dirêjahiya şeva derbasbûyî de Îsraîlê gelek hedefên din li Tehranê li paytexta Îranê ji xwe re kirine hedef û Îran jî dibêje di şeva derbasbûyî de û sibeha îro hêrişên fûzeyî li ser Beytulmuqedesê bi taybetî berdewam kirine. Welatê Kuwêtê jî îro da diyarkirin ku Palawgeha wan ya petrolê rastî dronên hêrişên dronên Îranê hatiye û beşeke wê ya mezin ji kar ketiye. Ewa di halekê de ku tu dizane di welatên misilmana de yên ereba de eyda fitrê heye, siya wê li ser jiyana xelkê diyar e û wekî din jî Brîtanya ji Îranê dixwaze ku bi awayekî dîrekt ew qirargehên Brîtanya ji xwe re neke hedef. Yanî niha hêdî daxwazên Trump qebûl nekirine bi awayekî cesaretê didene Îranê, ji Îranê rica dikin ku qirargehên wan nebine armanca leşkerên Îranê. Ew peyama Nivîskî ya Mujteba Xamineyî jî te nava rika wê kêm zêde te behs kir û îro jî li Îranê gelek kes hatine girtin, 203 kes hatine îdamkirin, nêzîkî 100 kesa hatine girtin. Îran di warê îstixbaratî de jî karên xwe berdewam dike. Berî sê saeta Îraniyek dixwaz biçe Ew mehelê, ew cihê îstiqrara jêrbehriyên hesteyî yanî yê nukleriyên Brîtanya hate girtin yanî li behra Farlînê. Îca Îran yanî berdewam karên xwe li dijî hêzên din berdewam dike. Trump niha hewl dide ku yanî xebera herî dawiyê dîsa berî çend saeta ku ew cizîreya Xarkê ku ew demara petrola Îranê, embara petrola Îranê li wê derê ye dorpêç bike. Ewa jî bi xatira wê hindê ye ku dixwaze bi vî karî ew vekirina ew avrêya Hormuzê karekê bike ku bê vekirin yanî Îranê bêxe bin zextê ku wê derê bi temamî negire çunkî 20 prosent enerjiya dinyayê li wê avrêyê derbas dibe. Êca Trump gelek hewl dide ku bi awayek ji awayan Îranê tehdîd bike bi taybet eger ew Cizîreya Xargê bombaran bike, jêrxanên petrolê yên Îranê wêran bike, jiyan li Îranê û wekê dike jî ew mesela şer yê derbasî pêvajoyeke nû bibe. Îranê li hemberî zextên girantir qirar bigire. Elbete bombarankirina Cezîreya Xargê jî bo Amerîka tiştekî hêsan nîne. Hem li ber mesela jîngehê hem li ber mesela enerjî û Îran jî hingî yê bikaribe rehettir ji carên berê ew avrêya Hormuzê bigire. Ber wê hindê jî Îran di vê demê de gelekî sûdê Di qada siyasetê de ji vê avrêyê digire ji ber ku welatên NATO jî Ewropa piştgîriya Trump nekirin. Niha Trump li beramberî şertên gelek giran qirar girtiye. Îro li Ewropa gazoyêl, benzîn gelekî giran bûn û di demên bê de jî di gelek warê din de, di warê tiştê xwarinê de, di warê çêkirina tiştên elektronîkê bo fabrîqeya, di warê hilbirîna tiştê kiştokalê li ser erdê ji ber ku kod ew koda ku çêdibe bo erdê bo dewlemendkirina erdê hemû ji wê ew tengeya Hurmuzê derbas dibe. Yanî roj ji rojê xirabtir Rewş di gelek wara de yê bi zerera Amrîkayê. xilas bibe. Ber wê hindê jî niha hêdî hêdî ew pîvanên şer li herêmê li herêma Rojhilata Navîn têne guhorandin. Wekî din jî tu dizanê Brîtanya di gelek wara de xwedî gotina yekê ye, dibêjin îro daxwaz kiriye ku bila şer êdî derbasî roberekî berfirawantir li Rojhilata Navîn nebe. Çimkî zerereke mezin digehîne hem qirargehên wan yên leşkerî hem jî di warê aborî de mesele ne tenê Îran û Amerîka ne, hemû dinya zererê lê dibîne. Ama NATO'yê NATO'yê red kir. Kek Şar NATO'yê red kir tevlî vî şerî bibe ji ber vê yekê Donald Trump pir giran sûcbar dike. Dibêje vana bê bandor in, vana tirsonek in. Eger Amerîka nebe welatên endamê NATO'yê ne tu tiştekî ye û ji niha ve xuya ye ku nakokî dubendiyekî mezin dikeve navbera Amerîka û welatên din yên NATO'yê. Ji bo wê jî Amerîka yanî Îngilistan dawa dike dibêje me îcaze daye Amerîka ku li dijî Îranê hêrişên giran weke berê berdewam neke ji ber ku qirargehên me dibine hedefa sereke ya dewleta Îranê jî û dibêjin baştirîn rê me gotiye bo ku ev tehdîd û gefên giran ji holê rabin ew e ku dîsa rêbazên dîplomasiyê bigirine ber xwe. Ema tu dizanê Îsraîl hinekî bê minnet e. Îsraîl dibêje em ê şer berdewam bikin heta ege Amerîka jî şer rawestîne. Niha êdî hêdî hêdî bi vê axiftinê re dubendî di navbera Trump û Netanyahu de jî çêdibin. Îsraîl gelek dixwaze şer berdewam bike, jêrxanên aborî, leşkerî, îstixbaratî, ew palavgehên petrolê, wekî din jî ew depoyên fûzeyên Îranê hemû hêdî hêdî kirine hedefên xwe yên sereke, dixwaze van hedefane li kî dera Îranê ciyekî wisa hebe ku wek jêrxana siyasî, aborî, wek dibêjin ya çek, veşartina çek bê dîtin ji xwe re bike hedef û Îraniya jî xwestine palawgeha Heyfa bikene hedef. Bes Îsraîliya îro da diyar kirin ku palawgeha Heyfayê xebata xwe dike, Îranî direwa dikin, çi fûze pê neketine û tu dizanê ew palawge 60 ji sedê gazoêl û 50 ji sedê benzîna Îsraîlê temîn dike ew palawgeha Heyfayê bo wan gelek gelek giring e yanî. Yanî tu dizanê heta hêzên radîkala îslamî yanî wek îxwaniya jî wek Ehmed Şer jî mese îro dane diyarkirin ku em dixwazin Sûriyê ji şerê ku Rojhilata Navîn heye dûr bisekine. Yanî di vir de hesab kitabê din jî hene di navbera blokên îslama siyasî de li herêmê ku bi rastî sedema van şerên giran yên li herêmê ne. Ca eger te xwast ez dikarim di gelek hindek warê din de jî ez behsa wê mesela Îranê û ya şerê Îranê û ya Amerîka û Îsraîlê bikem ku bi taybetî meselen di warê aborî de sê çar bandor yanî tesîrên aborî yên şerê Îranê li gel wan welata heye ku ji xeyrî bilindkirina qîmeta petrolê di warê din de jî meselen di warê hilbirîna tiştê xwarinê ew niha di li hemberî xeter û metirsiyeke mezin de ye ku tiştê hilbirînê weke berê êdî çênebibe. Wekî dî bi taybetî di warê belavkirina dermana de li dinyayê bi rastî niha tu dizane ew bendera Cebelul Elya Emarata Mutehideya Erebî li Dubey. Yek ji 10 benderên dinyayê yên giring e ku di wê derê de bi taybetî di warê cîbicîkirin û tewzîhkirina dermana de û wekî dike tiştên din yên girêdayî derman gelek ciyekî aktîv e. Yanî yek ji sebebên ku Îran hêrişê dikete ser Dobeyê jî ev e. Yanî di vî warî de jî bi rastî heta niha tu dizane Emarata Muttehideya Erebî bi taybet balafirxana Dubey sala 2025 de nêzîkî 100 milyon însan cîbicî kirine û her wiha navendeke giring ya belavkirina dermana ye di dinyayê de ku bi taybetî ew dermanê ku li ciyê sar bê pêwîste bêne ragirtin. Wekî din jî yanî tesîra sêyê di warê aboriya dinyayê de ew hilbirîna madeyên kîmyayî û ew makîneyên elektronîkî yên biçûk in bo telefonê ne, bo kompûterê ne, bo nizanim laptopa ne, evane jî hingî hilbirîna wan bi giranbûna petrolê re bi sekinandina hatin çûyînê transporta petrolê gelekî girantir û heta di hindek welata de jî êdî ne mumkin e ev tiştane bêne hilbirîn. Ber wê hindê jî meselen niha di dinyayê de tenê mesele erebe û petrol û gazoyl û benzîn nîne, tiştê din jî hêdî hêdî reng û rûyê xwe di jiyana insana de xelkê de nîşan dide. Ber wê hindê jî dinya niha bi krîzeke gelek mezin e pir alî re rûbirû ye bi vî şerê ku li dinyayê heye. Lê em nizanîn Îranê jî yê çi rêbazê bide ber xwe. Gelek rêberên Îranê kuştin îro berdevkê Sipahê Pasdaran jî li gor Îsraîlê xeberên ku belav kirine hatine kuştin. Kesê ku niha maye Pizişkiyan e Qalîbav. Pizişkiyan serokkomar e, Qalîbav jî serokê parlimanê ye. Îca Trump gelek cara dibêje em li kesekê di nava sîstemê de digerîn ku bi wî re bideyn û bistînîn di warê muzakireya de. Niha em binêrîn ka di warê dîplomasî de van rojane Iraqçî yê çi peyamê bide. Aya li backgroundê de muzakire di navbera aliya de hene an nînin? Gelek spas dikim me dibêjim 47 deqê me temam bûn. Eger tu bixwazî gotinekî tê dawî tune be em xatir ji hevala bixwazin. Yanî di vê navê de tiştê ku giring e bêjim mesela me Kurda ye. Kurd li Rojhelatê Kurdistanê gelekî amade ne. Tiştê ku gelek xelk meraq dike, pisyara dike. Hêzên Kurda Ji gelek hêzên din yên wek opozîsyon di Îranê de, ji Mucahidînê Xelq, ji Spa, ji Reformxwaza û ji Saltenet Teleba amadetir in. Nêzîkî 17 milyon Kurd li Rojhelatê Kurdistanê hene. Pênc heta şeş wilayetên Kurda hene, Kurdên Xurasanê, Îlam, Urmiye, Kirmaşan, Loristan û Sine. Wekî din jî partiyên Kurda hevgirtinek di navbera xwe de çêkirine niha hêdî hêdî dibine heft partî. Amadekariya ertêşeke yekgirtî hêzeke şervana ya yekgirtî li dijî Îranê dikin. Lê gelek bi îhtiyat pêngava hildigirin bo ku ew azmonên Rojava û Başûrê Başûrê Kurdistanê hene li Rojhelatê Kurdistanê partiyên me durist bi kar bînin, ew kêmasiyên ku li Başûr û Rojava hebûn li Rojhelatê Kurdistanê dubare nebin. Rojava di xema Rojhelatê de ye, Rojhelat çawa salên dirêj e di xema Rojavayê Kurdistanê de ye. Dubendî di navbera Başûr û Rojavayê Rojhelatê Kurdistanê de jî nîne. Başûrê Kurdistanê bi hemû şêweya li pişta Rojhelatê Kurdistanê ne. Kurd ji hemû miletên din, kêmnetewên din yên Îranê amadetir in bo guhorandinên ku li herêmê hene û hebûne û qirar e zêdetir jî hebin. Wek pêşengên guhorandinên demokratîk li Rojhelata Navîn, Kurd xwedî bandoreke mezin di qada siyasî û leşkerî de ne. Lê pêwîst e partiyên me yên siyasî Rojhilatê Kurdistanê dîqet bikin xwe nekene goştê ber devê topê. Îran li bendê ye ku Kurd tiştekê bikin ku wan wek grûpên wek hizbên cudayîxwaz bi nav bikin û hemû armanca xwe bikene dîsa Kurdistan, Kurdistanê wêran bikin, qetliama weke salên 47 salên derbasbûyî li Kurdistanê bi pêk bînîn. Weke weke din jî di van rojên derbasbûyî de 20 rojên derbasbûyî de bi wê şerê ku heye li dijî Îranê herî zêde qirargehên leşkerî li Rojhelatê Kurdistanê ji hêla Îsraîlê û Amerîka ve hatine bombaran kirin. Du sedem hene bo vê. Yek ew e ku di 47 salê derbasbûyî de Kurdistan mîlîtarîze kirine. Wekê din jî peyamek bo Kurda jî heye ku xwe amade bikin. Em niha da zemîneyê çêdikin ku hûn eger qirar be li bejahiyê em hêrişê bikeyne ser Îranê, ew hêriş yê li Kurdistanê dest pê bike. Lê Kurd jî bê amadekarî, bê şert û merc, bê garantîkirina esmanî û erdî ji hêla wan hêzan ve wê pêngavê hilnagirin. Naxwazin trajediya sala 1991 a dubare bibe li Başûrê Kurdistanê ku George Bushê bab got, Em ê li dijî Sedam rabîn, bila Şîe û Kurd rabin û Kurd û Şîe jî me dît rabûn. Lê piştre reveke milyonî li Başûrê Kurdistanê û di nava Şîa de çêbû, trajediyeke insaniya mezin qewimî. Erê bû sebeb ku piştre xeta 36ê bikişînin û ew statuya Kurdistanê ser wê esasê bê damezrandin. Ema bi sedan hezar insan jî telef bûn, ji holê rabûn. Ev trajedî nabe careke din li Rojhelatê Kurdistanê amade bibe. Gotina dawiyê, Tirk gelekî tengav in. Li Rojava û Başûrê Kurdistanê siyaseta Tirka bi ser neket. Niha eniyeke din li hemberî wan vebûye. Eniya Rojhelatê Kurdistanê. Rojhelatê Kurdistanê piştî Bakurê Kurdistanê beşa herî mezin e. Kurd gelekî amade ne. Li du aliyên sinûrê di navbera Rojhelat û Bakur de Kurd hene. Daxwaza mezin ew e ku sibe eger Tirka xwestin bi rêya hindek kêmnetewên ku şirîkên hikûmeta merkezî ya Îranê ne wek Azeriya tiştekê li dijî Kurdên Rojhelatê Kurdistanê bikin, Bakurê Kurdistanê bêhelwêst nebe, bêdeng nebe, xebatekê bike. KCK ye, Tevgera PKK ye, nizanim Dem Partî ye, evane ji niha de gereke li hemberî vê siyaseta hejmonîxwazî ya dîktator miaveneya AKP û MHP xwe amade bikin. Daxwaza serkeftinê dikem. Eger Îran, rejîma Îranê zeîf bibe, yê zeîf jî gelek jî zeîf bûbe. Berî bi qasî sed sala vegeriyaye paş de hemû jêrxanê wê yên aborî leşkerî wêran kirine. Careke dike weke Sûriyeyê venagere hêza xwe ya berê. Lê eger rejîm têk biçe nefeseke nû li ber hereketa siyasî ya Kurd bi giştî û bi taybetî Rojhelatê Kurdistanê vedibe û li ber beşê din yên Kurdistanê jî rejîmeke dîktatorî kêm dibe û Kurd êdî hêdî hêdî ber bi serxwebûna xwe ve diçin. Em bi hêviya wan roja dijîn Bedranê Ezîz. Mala te ava, gelek spas dikim. Şîroveyek têr û tijî bû. Heval em xatir ji hev bixwazin. Sibê Newroz e, êdî hûn diçin kîjan Newrozê hûn zanin, li gor kêfa xwe tev bigerin. Newroz normal cejna netewî ya Kurdan e, diviya bû Kurdên li her derê dinyayê biçûyana yek Newrozekê, lê pêk nehat. Ez bi xwe li dijî pîrozkirina du Newrozên cuda me. Mala we ava here bin kek Şero Remar. Gelek spas. Gelek spas bo te jî Newroz pîroz.